ام استودیو عثمان اوجلان سیاست مدار کرد کوی دمی رولکویا گلکی مزن د ناوا پکک ده بو یک سرکردین پکک بو خیراتی که عثمان پشتی 21 سالان جاره کردن او ریکفتن ده روجوی ده د پریس کنفرانسا پوتین و اردوغان دل مسکو هات روجوی چی او ریکفتن یعنی زرارا روج اوی کردستان دو ریکفتن ده نه چیه نها قدر سوری روجوی کردستان دخوازن نقطه لیدینن yani edini bigecne encame ki tebayi. Anjiboy uji Türkiye dağaziye koyana, Amerika dağaziye koyana, Rusya dağaziye koyana. Naha Türkiye kha hezeki serekey li ser meze dizane jiboy uji hemce Amerika hemce Rusya dağaze ku Suriye teslim avi bikin. Yani edini kadara Suriye bir dest Türkiye dağı. O vijî dematîne zaman Türkiye hin hêz dest dayene. Li Sûriye bi taybetî ji li İdlib pirsgirêkên gewre tên jiyan kirin. Ev manga dumayê da hemû İdlib kete destî el-Nusra. Heyatel Tehrîrul Şam. Bi wî navî kete dest hêzên İslamî tundrev. Türkiye ve Rusya ra dibêje ku ya te daxwaziye mi kabul biki yan jî ez ê pêş hêzên İslamî ve bikim ê Sûriye bikin bi dest xaxînin. Ev bikin لی ترکیه جبهت النصره وکر ریکخسنه که تروریست بناف کرد Türkiye bi gotin terorîst dizanin lê bi rastî jî wek hevalbendekî xwe bikartîne û hemû kata da bikartîne. Rusya çavê xwe ji hêzê İslamî tirsiyane. Katî li Afganistanê bûn. Katî ku bi Çeçenistan ra şer kirin çavên Rusya şikestiye. Ev dibêje ku ez cardim bi İslamiye re bême rûbirû ev li Sûriye be jî ez ê têk biçim. Sûriye dibe Afganistana duemîn yan jî Çeçenistana duemîn ji bo wî jî tehdîdên Tirkiye bi rêkê İslamiye li ser Rusya encam dide û neko ev siyaset dike Vladimir Putin bi rengekî serê xwe ji Tirkiye re nizm مجبوری dike. پشتگیری ریکفتنا Ji tirsê İslamiye re dike. که عثمان تشکتن مثلا دبخوا دوی دمی دا دوان سالان دا بو یک جبر پرسین پککین گلکی بلند بوی پککل سوری تونه و دمی سروکی پککل سوری بو کادرین پککل سوری بون کامپین پککی ها بون لبنان و شاملین ها او نمان یعنی سبب چیه یعنی او ریکفتن بو شر الدجی پککی هاتو بو imza kirin lên PKK nemoye Lê em bêjin potansiyelekî Kurd e. Kurdên Rojavayê Kurdistan hemû katî piştgirî de bi zava netewiyê Kurd. Piştgirî ji bo Bakur kiriye, piştgirî ji bo Başûr kiriye. Yani ki Kurdekî çavî serê xalde ji bo Kurdistana azad piştgiriya xelkî Rojava Kurdistan li gel wî bîye. Yani potansiyela ku îro dixwazin tasfiye bikin ne PKK'ye. Ev welatparazî, ev niştiman perweriya xelkî Rojavayê Kurdistanê. Dixwazin wî tunê bikin. Ji bo wî Türkiye dibêje mutabakata Adana'da digot pêwîst e ku PKK derbikeve. Rast e. Resmî PKK îsta li Rojava niye. Kurdên niştimanperwer ne, Kurdên welatparêz ne. Türkiye dibe welatparêzên li rojalata li Rojavayê Kurdistan derk. Evaya bi sed hezaran e. Türk dibêjin ku li xweşiya min naçe li dijî min hemû Kurda derkin. Yani Türkiye di noktayekî wisa de ku li va alî cîhanê ve jî Kurdekî ji bo azadiya Kurd biaxife dibe rê bidin ez biçim serê wî jêkim ji vücudî bî bikim bavê ji maliyekî. Türkiye siyasetekî wisa dibe. اگر اف ریکفتن پیک وره مثلا ریکفتن دا هاتیه 5 کیلومتر 5 کیلومتر بنجی پرانی خط سینوری یا روج اوای کورسانی دی دست کردان دی چه Yani ku ev rekeftin pek ve Kurd li Suriye name. Yani li dijî hebûna Kurd e ev peymana Adana. Peymana teslim buna Bişar Esad'a boy Türkiye.
O kumru ve ki teslim bu işi çi dokazı vidike. O jivi maddeyi vi peymani yek şey ev bu ko ve ise valiye ki Türkiye biçe Suriye o legal cigire ki evna Suriye idare bikin. Beşar boy ku teslim ne ke ev bu yer hatne serivi. Adı kateki zor lavazde o Türkiye Rusya dokazad ve haydi Suriye teslimi Kurd bike. divê çi bikin kak Osman yani niha rew Kurd bi rastî di nava yani di nava hesin û agirdan e divê Kurd çi bikin ji bo ku vê xeterê Na gelê Kurd ji hemû kata bi quvvettir e. Şiyarbûnekî mezin heye. Xelkî Kurd hemû şiyar. Yelê mixabin siyaseta Kurd jî di xetmandinekî pir mezin de. Tu ku devî kîja nêzîvekî dijîtiyayî din dike. Wek din hemû tiştî jî bîr dikin û li dijîtiya hev dikin. Pêwîst e vî dijîtiyî bitne aliyekî. Amê enekese. Serokê wî, qawadirê wî tevî bûne pispor e. Li dijî desthilatiya PYD biaxivin. PYD tu bikujî tawîzekî biçûk nade. Yahut birayê tê tawîzê bide Kurd. Lehvatin, diyalog bi tawîza dibe. PYD dibe ez dikanim ev welatî wek Efrîn teslimî Tirka bikim lê ez zerre tawîz nadim enekese. Her du alî jî ez dikanim bêjim di nav zîletekî xerab dane, nav xıyanetê dane pêwîst e. giran Ji her du alîye ji her du alîye re dibêjim. gotineke giran e Ez dibêjim ku boy ku zor fikirî me va bi mehanin bi rojanin xewê me Kurdan nîne. Ha em dibên ev şevkatin Kobaniye çûn Qamişliye dîsa bi sed hezaran Kurdê ji cîqa bibin û dîsa Kurdê birçî be. Kurdê bêtalan kirin, namus dest Kurd biçe. Di rewşekî bû de yekî di vî rewşî de ku navxada peymana neke Kurd niye ez Kurd qebûl nakim. Hîn pêştir jî diçim. Kurdîtiya hemû kesî gerek ku em Kurd mihkeme bikin. Enekese em Kurdîtiya te jî PYD em Kurdîtiya te jî ev dikin. Muhasebe dikin. Hûn çend Kurdin. Hûn çi wextî bibin Kurd û bêne ser rast. gelek spas siyaset medarê Kurd Osman Öcalan mîvanê me zor spas. Ez spas.